Hûn berxwedana însanetiyê mirovayê dikin. Hûn teqez dê ser bikevin. Dê ser bikevin, dê ser bikevin. Gelê me yê ezîz, hûn zanin Eva çend roj e ev zulma ku ser Rojavayê dimeşe tevahî çar parçeyê Kurdistanê kolanan da qarşê vî neheqiyê vê hiqûqsiziyê berxwe didin. Em jî wek gelê Wanê kolanan da taxan da heqê ku anayasayê dayê me ku em bimeşin ku em sloganan bavêjin mixabin Eva astengê bû me derixin, emniyeta wanê astengê derixe, hiqûqsiziyê dike, ev tişt niha neyte qebûlkirin. Em vî tiştê qebûl nakin. Eger zulmek hebe, elbet em ê dengê xwe qarşiyê vî zulmê bilind bikin, xeber jî bidin. Tiştê ku Cumhuriyet ava kirin ku yasayê derêxistina eva sedsal e gelê me dikuştin. Piştê wî gelê Kurd berxwedanek danî ortê. 50 sal bi vî welatê de şerek pêr hemba hebî. Ema mixabin 27 Şubatê de Birêz Öcalan daxuyaniyek da ku êdî em ê vî welatê kene welatê aşitiyê. Em ê hev re vî welatê demokrasiyê bînin, aşitiyê bînin. Gelê Kurd jî rêxistinê jî Bê serokatiya xwesekirî me got sed sal e em vî welatê de hev re jiyan dikin, mixabin ku deriyê vî welatê meş vera vekiriye kî cumhuriyet jî dema serketî dîsa me mil milê we şer kiriye, ema mixabin ewa sed sal e hîn ku me tune bikin, kolanan de me dikujin, taxan de me dikujin, eva nayte qebûlkirin. Eva nayte qebûlkirin. Buna wî jî em dibêjin rastî çi ye? Rojava bijî berxwedana Rojava. Rastî çi ye? Ya ku em ava bikin çi ye? Derhal geley derê zindanan vebitin, Birêz Öcalan derkevî, gel Birêz Öcalan re rîne ser maşiyê, hem Orta Doğuyê hem Türkiye'ye de buna aşitiyekî biratiyekî derhal rîne ser masê. Ya îro lazim eva ye. Fikirnê Kurd dijminiyê ti kesê re nakin, hukuksîya kesê re nakin. Ev dewlete ha heker bizanibe sed sal e ku Kurdan dikuşi, heker bizanibe ku Kurd dê wan xilas bikin, xilas bîna wan destê Kurdan hedîsa dê Kurdan gazî masê bikin, wek biratî wek hevî dê bêjin werin em bûna vî welatê em ê ji xwe şewra çi bikin. Em ê evî nakin, çi dikin? Ew ê ku em sed sal e hewra vî welatê de jiyan dikin, me düşmanî yan dikin, me dikujin, kolanan da, taxan da, îro çûne Rojavayê destekê dene çetê DAIŞ'ê ew ê ku serê zarokan, dayikan şerjê dikirin, alîkariya wan dikin, ew ê ku we turba melîşa ku gel wara hingê tanî we danî axa Kobaniyê de ku melîşa xwe derkevin, îro hûn wan dikujin, wan dikujin, hûn alîkariya çetan dikin. Ew nayê qebûlkirin. Kurd vî dibîne, tarîhê wî binivîse. Tarîhê wî binivîse, ew nayê qebûlkirin. Hûn aliyê wan çetan bikin, DAIŞ'an bikin, ema mixabin ew ê ku sed sal e gel wara vî welatê de jiyan dike, hev re me ew cumhuriyet ava kiriye, dê hûn me bikujin, aliyê wan DAIŞ'an bikin. Ew nayê qebûlkirin. Ew politikayekî şaşitî ye, yanlış e. Fikirne Orta Doğu'ya siyasetê cura cuda dimeşin. Îro devletê Siyonist emperyalist ser İranê dirûjê xwe çêdikin. Demekî nîzik de belkê şerek İranê dest pê bike. Hûn devamlî dibêjin dîş güçler, düş güçler. İşte ew düş güçler rojekî ser welatê ji emeliyatekî dê bikin. Hûn jî em dibêjin îro roja biratiyê ye. Gelê Kurd ra îxanetê nekin, ewa şaşitî ye. Eva nayê qebûlkirin. Rojavayê jî gel Kurdan re dijminiyê nekin. Çunkî ew birayê me ne, xwişkê me ne, dayîkê me ne. Em tu wextê wan tenê nahêlin. Bedena wî çi bi bila ew bi, mutleqa em ê kolanan de, taxan de berxwe bidin. Her çar parçe Kurdistanê, gelê Kurdistanê tê berxwe bide. Bona wî jî riya eqlê yek e. Heger wer divê ev dewleta ha, ev cumhuriyeta ha dewam bike, ya baş ew e tu hîn gel Kurdan re rûnin biratiyekî ava bikin. Ya rast ew e. Heger hîn me re îxanetê bikin, sed sal e ku em vî welatê de hevra jiyan dikin, mixabin wellahê eva ba Xwedê jî bo şena çi, ba erdê jî bo şena çi bin. Mutleqê hesabek bête pirsin rojekî. Wellahê jî ez niha dîsa gelê Wanê re spas dikim ku çend roje gel rêxistinê xwe, partiyê xwe, saziyê xwe wina xweşiyê vî zîhniyeta DAIŞ'ê kolanan de bin, taxan de bin, ber xwe didin. Em ê her roj kolanan de bin. Em ê ber xwe bidin. Em birayê xwe tirê nahêlin. Em xwişkê xwe tirê nahêlin. Bila ev baş bête bizanîn. Bedela wî çi bi? Em ê bidin, ema em wan tirê nahêlin. Em wan tirê nahêlin. Wina wî jî ez gelê Wanê re spasdar dikim. Tevahî Kurd û Kurdistanê re em bêjin rabine ser piyan. Îro roja yekîtiyê ye, îro roja biratiyê ye. Em niha dengê xwe digihîne tevahî gelê Wanê jî. Em dibêjin hûn jî ev ê hiqûqsoziyê qebûl nekin û em zanin hûn hemî jî dilê xwe de aciz in, dilê we pê birêya we ne, dilê we pê gelê we yê Rojhilat Rojava ye. Hûn jî bêdeng mal de nerînin, werin em ê kolanan de heta dawiyê ber xwe bidin. Ser van astan ez bo tevahî gelê xwe hevalê hevalê xwe spas dikim, bibînin xêr û xweşiyê de mala we hemiyan re. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava!